Guhdarên birêzim berdewam li pêşêşkirinî bernameya Kurdî ji radyoya 2000 FM li Sydney Australya. Derbarî rewş û aloziya li Herêmî Kurdistan, kêşeyê navberî Kurdan û Bexdadê, kêşeyê navberî Kurdan bi xwe û hin babetên din em ê pevînekî tev nifiskar û siyasetmadarî Kurd berêz Şehîn Soreklê bikin ku ew na tev me ye ser xeta têlfonê. Mamoste Şehîn êvar baş û spas bo dem û beşdariya we li vê hevpevînê. Dabeşbûna Kurdan ne yekrêziya Kurdan li vê sedsala 21an diyar û aşkere dike ku Kurd hêç ji tecrîbeyên dîrokê fêr nebûne, ji şerê birakujî bigre ta digê Helebçe û Enfar û serhildan û malwêranî. Gelo ev bûyerên vê dawî li başûrî Kurdistan navberî Kurdan bi xwe de ya ku dilê her Kurdekî li her derê êşan wîn vê yekê û va bûyeran çawa dibînin û çi xwe pêjê dide gelo? Êvara te û guhdaran baş be Mistefa. Belê ev rûdana dawîn careke din xuya dike ku di nav gera Kurdî de kêşeyên mezin hene ku çareser nebûne. Yanî mesele ji bo çi rûdanên wiha cihê digirin? Ji bo çi yeketî tune? Ev bi dehan sal in em hemî bang dikin yeketî, yeketî, yeketî lê niha ez gihîştime wê encamê ku yeketî ne mimkun e bibe û bidomîne ger hîmên sedemên ku li pêş yeketiyê dibin asteng ji holê ranebin. Bi taybetî li Kurdistana Iraqê, li Başûrê Kurdistanê hinek hîmên bingehîn hene ku ev bûn dora sedsalekê dibin sedema hevrikiyê, hevnegirtinê û bêtaran û ev hîman hîn mane nehatine guhertin. Em vegerin sala 1966an bo nimûne dema sekreterê partiyê İbrahim Ehmed û hevalên wî ji Partiya Demokratiya Kurdistan veqetiyan neyariyeke gelekî bêhûde dest pê kir. Ji wir şerê şer cih girt navbera her du aliyan de. Dû re em biçin 1975an dema dîsa careke din bi encama xedra Amerîkî û rejîma Îranî dema derbeyeke mezin şoreşê ket careke din û yeketiya niştimanî wê salê de hate holê dîsa hevrikî û neyarî û şerekî mezin dest pê kirin. Veger me 1991ê dîsa di navbera her du aliyan de şerên mezin derketin. Yanî di her di aliyên siyasî ber de di navbera hinek aliyên soran de û neyariyeke li hember malbata Barzanî heye. Ku ji bo hinekan, ji bo wan aliyan, ji bo dijberîkirina malbata Barzanî heta amade ne her tiştî bikin ku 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 li der dijmin re jî be tenê bira ziyan bigihê malbata Barzanî. Yanî bêguman di nav Behdîniyan Behdîniyan yanî ka û kurmancên we wekî Behdînî bi nav dikin û di nav vanîne din Partiya Demokrata jî di neyariyeke li hember wan heye. Van hemî kêşeyan divêt ji holê rabin, bingehê wan rabe ew jî yanî zehmet e. Gerek em ji xwe bipirsin bipirsin çawa bikaribin rabin. Lê kêşe ew e hetanî niha di nav tevgera Kurdî de em dibêjin na heyran kum ji serê me yî keçel ramekin bila xelk serê me yî keçel nebîne. Yanî tu niha a niha di 2017 de tu hema têbiniyeke dinivîsînî tu bê di nav Kurdan de kêşe hene gereke çareser bibin. Hinek vê derkevin yanî hineke yanî perwerdekirî jî vê derkevin bêjin mamoste yan keko brao Tu bo çi van şoran dikî ev morala xelkê manewiyeta xelkê nizim dike. Yani em nik em naxwazin em nikarine ku kêmasiyên di nav Kurdan de derxine holê û derman bikin. Yani bo bi dîtina min sebeb pir kûr e û bingehîn e divêt ji holê rabe. Yani sebeb de sedemên din jî ku rast rast xwe bi rûdanên dawîn de digirê din her kes wan sedeman dizane. Belê. Mamoste em ê vegerine wê pirsê lê xwest tiştekî din we min pirsekî din niha wekû zanî wekû te zor caran jî gotiye û li hin nifsê xwe de jî belav kiriye. Yanî bilî şofînên Ereb û Tirk û Faris li hêjmakî mezin ji Kurdan bi xwe jî di wê bawerê de bûn ku Amerka li paş demezrandina dewleta Kurdî ye û Ereban digot Amerka dike di Îsraîla duwem demezrîne lê helwêsta Amerka û Ewropa wa diyar e sedsala 1970 û ta niha li hember Kurdan nehatiye guhêrandin. Gelo meriv dîsa banî wan dirûşman bike ku dibên Kurd dostê wan tune xêncî çiyayên Kurdistanê û zor kes şehrezayên Amerîkî bi xwe jî dibêjin dibê ta niha eslan pirsa Kurdan di nav ecend û siyaseta Amerîka de tune. Tu zanî pirsa dosta Kurdan ev hemî bi mirov bi xwe ve jî girêdayî ye. Manan te bi şêweyeke şexsî dest pê dike. Ger dostê te tune bin Tiştek li te bi xwe de jî heye ku dostan çê nake. Helbet dinya li ser berjewendiyê hatiye çêkirin. Lê ev vekin li meseleya Amerîka. Kêşeyek hede nav Kurdan de esas ev kêşe ji nav Kurdan bêtir di nav Ereban de jî heye. Ew bi rastî mîkanîzma siyaseta Amerîkî fêm nakin. Amerîka ne xaniyeke yan kevireke em bibêjin Amerîka Amerîka. Amerîka Hikûmetên Amerîkî her çar salan carê dihên guhertin. Yanî Amerîka du partiyên wan mezin hene, Komarî û Demokratî. Serokên wan dihên guhertin. Niha tu bala xwe bide Trump niha berî wî Obama ferq di navbera siyaseta wan de heye. Lê tiştekî yanî Amerîka dikare Siyaseta xwe biguhere, dewleteke mezin e. Îro ji li Vîetnamê şer dike, bomba bi ser wan de dibarîne, sibe tê divê lêborînê dixwaze, divê ez bexşandinê dixwazim, şaştiyeke mezin bû û îcar muhawire dike bi Îran bi Vîetnamê re hevkar be û dibêje were em gîş xwe bîr bikin, em welatê we çê bikin. Dikare îro ji Efxanistanê şervanên mucahidînên olî bike. Mucahidîn û qehreman û bokew li dinyayê wêneyên wan belav bike, sibe dikare vegere şerê wan bike û wan wekî terorîst bi nav bike. Amerîka siyaseta xwe dihêt guhertin, hikûmetê xwe dihêt guhertin, tiştek nahêt guhertin, ew jî piraniya caran berjewendiya Amerîkî pêş her tiştî ye. Tedî dema şerê Sûriyê dest pê kir, hemiyan xwe çê kir û rojnamevanan û rojnameyên mezin û gelek şarezayên Kurdan gotin Amerîka hatiye dike dewletan li Sûriyê û Iraqê çêke. Wê demê de min got ne mimkun e, ev tişta ez piştgiriyê wê nakim ne dirust e. Amerîka çi niyeta xwe çi caran tune bû. Ku Kurdistanekê dike çêke ne jî bi rastiyê em bixwazin Amerîka got. Amerîka siyaseta xwe her dem li dij damezrandina dewletên nû ye piraniya cihar caran. Dewleta tenê ku Amerîka ta radeyekê piştgirî lê kiriye, çê kiriye û piştgirî digire Îsraîl e, ew jî bi encama giraniya Yahûdiyan, Cihûyan li Amerîka û û rola wan. Mamoste belê. Niyeta Amerîka tune bû. Yani ti ti niyeta te dî li pêş çavên Amerîka. Te dî ew bi xwe li wir in hêzên wan taybet wir in. Kerkûk hate dagirtin. 150 hezar însan bû penaber û tiştek nekir. Belê min eynî xwest wê pirsê bikim. Niha li yekem roja desthilatiya Donald Trump yeker roj da li dij Îranê ragihandin belav dikirin, li dij rêkeftina otom digotin, digot heyan Îran welatê yekemî piştgiriya hemî rêxistinên terorîst li cîhanê dike. Lê bi aşkere Îran, plana Îranê, mîlîşyetên Îranê, Heşed Şe'bî, Qasim Silêmanî tev hev de çûn Kerkûk talan kirin, Amerîka bêdeng bû. Belê, belê, ji ber ku hevkariya Amerîka, te dît min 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 nivîsan jî lê Kurd naxwazin rastiyê bizanibin bi rastî, yek naxwazin rastiyê bizanibin, du kurmancî naxwînin, sê Tî bi xwe bigînî kê, xwe negînî kê. Tedî min min ji demê de min nivîsand jî min got armanca Amerîka ne tenê li Iraqê lê li Sûrî armanca wan yekem yekemîn şerê DAIŞ e. Ew Kurdan ji bo bi kar tîne ji bo şerkirina DAIŞ li şûna ku leşkerên xwe bibe. Wir va aşkere ye wan bi xwe jî gotiye va tiştan. Îcar Amerîka li aliyekî dijberiya. Amerîka dike lê lînkê ji rê dide Heşdê Şebî. Niha got biro Heşdê Şebî çekên xwe deynin û vegerin. Hîro min raportek xwend berpirsekî Iraqî got na em tiştekî wiha nakin. Amerîka ji xwe re yanî tiştê ku bi Kurdan re jî dide distîne bi razemendiya Iraqê û alî nedim wan re dide distîne. Amerîka bi xwe ti caran ti soz nedaye ku dike ji Kurdan re dewletekê çêke. Belê. Mamoste ne na zor kes dibên hin rapon têne belavkirin dibê ta ku Barazanî li ser desthilat be siyaset û îdeolojiya Îranê li herêmê bi ser nakeve ku zor îdeolojiyên Îranê heye ku wan herêman bi hev re girêde xwe bigîne Libnanê ji riya Senendac û Kermenşah ta digê Silêmanî û Hewlêr û Şingal bi sînorê Sûriyê re Abû Kemal Humus Dîmeşq Libnan dibê ta ku Barazanî hebe ev ecendayê Îranê bi ser nakeve, plana Îranê serekî ku malbata Barzanî, serokê Barzanî ku wan ji desthilatê gîr rakin. Bîro bawerê te ser van çi ye? Van yanî eger îro ji Komara Kurdistanê hebe û bi serokatiya Barzanî be, seroka Barzanî din be, Îran dikare xwe bi xwe bi eger rewş wiha bimîne dikane xwe bi rêya Iraqê û Sûrî û Hizbullahê bigîne Libnanê. Kurdistan nikane li wê bendê rawestîne û hêza Kurdistanê dê nebêt ku Îranê rawestîne bi serê xwe. Belê mimkin e rast hinek rastî di vê gotinê de hebe ku Îran ku Îran dixwaze bi tevahî bandora xwe li seranserê Başûrê Kurdistanê bi seranserê Iraqê ferz bike û ta a niha mimkin e Barzanî ta radeyeke li pêş vê yekê bûye asteng. Ev ev mimkin e rastî rastî tê de hebe. Lê ku dixwaze li pêş Îran bigî Libnanê bibe asteng ez bawer nakim. Mamoste niha pirsa me din ew e ku zor plan têne kirin ku ew herêmî Başûrê Kurdistan bîr û bawerî du beşan be yanî hin dibên ku wê Silêmanî û Kerkûk û Helebçe bi herêmekî be û Hewlêr û Dihok bi herêmî din be ku Kurdan carekî din dabeş bikin tu li ser van raporên wa çawa dibînî? Ez hêvîdar im car tiştekî wiha nebe ku bibe ziyaneke bêhûde hîn ziyaneke mezintir dê bigihê Kurdan. Lê lê milê din ji xwe bîr meke weke Kurd em li navbera xwe de bibêjim berê dibeşin. Te dî bi salan li Silêmanî hikûmetek hebû û li Hewlêrê hikûmetek hebû. Dûr re di bin zexta Emerî de Kemerîkî de bûne bûne yek û çêbû lê dijberiya li hember Barzanî domand û çiqa Mam Celal ber bi ew û Barzanî ber bi hev hatin û Hadiyan got şerê birakujî şaşiyeke mezin bû divê careke din nekeve lê ji xwe bîr meke ku yek ji sedemên herî mezin ku Goran ji yeketiyê veqetiya ew bû ku beşekî yeketiyê ji ji Barzanî û Partiya Demokrat ya Kurdistan nêzik bibû. Yanî li herêma Silêmaniyê û Helepçe wekî ku beşdariya wan di referandomê de diyar bû, Beşekî mezin yanî naxwazin beşê din re bi serdariya malbata Barzanî yanî xwe wekî bi wan re yek nahesibînin. Yanî di navbera me Kurdan de dîsa vê hinek kes bibêjin manewiyatê danaxe gerek e em vê şaşiyan va kêmasiyan bipejirînin yanî hinek aliyên Soran û Behdênyanî bi hevdin ne bawerin. Naxwazin bi hevdin re kar bikin. Ev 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 divêt ev ji ji holê re yanî berê berê hebû ku Başûrê Kurdistanê bi du beş bûn. Yanî çiqa ku ne siyasî be jî lê di rastiye de wiha bû. De îcar ez hêvî dikim ku tiştekî wiha cih negire lê neyarên Kurdan vê her mihawele bikin ku bi serên hinek Kurdan bilîzin û ji bo berjewendiyên wan yên teng wan ji hev veqetînin û ez bawer nakim ku eger tiştekî wiha bibe Kurd bikaribin vê yekê rawestînin. Ji xwe bîr meke Mistefa. Kurd naxwazin serê xwe dikin bin qûmê naxwazin rastiyê bibînin. Binê. Stranbêjên Kurdan, nivîskarên Kurdan, helbestvanên Kurdan, ez û te em dibêjin bijî pêşmerge lê çendan jî me pirsîye ku ji bo Xwedê kîjan pêşmerge, çima pêşmerge ne hêzek e, çima ne di bin dest yek serdariyê de ku pêşmerge hemî di dest yek serdariyê de bûne îroj va va bête ra de. Belê. Mamoste pirsyara min e dawîn û em ji kerema xwe bi kurtî ji ber ku dema me zor nema. Ku wekî zanî li yekem roja encamên referandomê derçû, em wekî dibêjin dijminên hîro ji dostên berê gihîştine hev Bexdad û Tehran û û Enqereyê yekser gihîştine hev, herwa Sûrî jî tev wan ku roj bi roj rêkrakandinên hane hoşdarên dij li dij Kurdan kirin, tu bêjî ew xewn û serxwebûna Kurdistanê em bêjin sedsalî din paşva çû? Ez nizanim eger sedsal be yan çi van van neyaran bêguman haşe huzûr wekî kurd dibêjin derpet jî kirin yanî tirsiyan ji ber ku tirsiyan eger tiştekî wiha bibe li wan wan nav nav wan xwe de tehlûkeyeke mezin heye ev jî yani dijderketina wan referandomê hîn dewlet nehatibe elan kirin. Piştrast dike ku van kesan çiqa bêbext in yanî va fersenda bi dest xistin ku vê xewnê bikujin, vê xewna serxwebûna Kurdistanê bikujin. Ji te re bibêjim îcar bêguman ziyaneke mezin gihandin holê û Kurd jî Kurd jî wekî ez hez dibêjim çi were serê wan nîvê tawanê yên wan e va va kesek ku Çûn bi neyaran re hevkarî kirin û xwe baş hazir nekiribûn bû sedema ve bêtara mezin. Lê ez hêvî dikim xewna dewleteke Kurdî ya serbixwe 100 salan nemîne. Yanê kêşe ew e ku miletên Rojhilatê Navîn negihîştine radeyekê ku hevûtin bipejirînin. Ez hêvîdar im di rojeke nêzik de miletê Rojhilatê Navîn gî pêş de biçe û hevdu bipejirînin û Kurd jî kêmasiyên xwe bibînin, derman bikin û wek miletekî xwe li holê îspat bikin. Nifiskar û siyasetmedar Mamoste Şahîn Soreklî zor spas bo dema we dayî me gelek spas bo beşdariya te li vê fêvînê. Spas bo fersendê û spas bo guhdaran bo guhdarkirinê Mistefa. Xanıman bermaya min Xanıman bermaya min Xanıman bermaya Guhdarên birêz we guhdara pevîna tev mamoste Şahîn Soreklî. Xanıman bermaya min Şivan Perwer û xanima min. Delala min îro ji min xeydiye Bi gazincê baxînî dil cemidiye Xanima min dîsa ji min xeydiye Bi gazincê baxînî dil cemidiye Xanima min bermaya min Xanima min bermaya min.